Xirvebûna van mamostayan ne ji ber paşekeftina mûçe û nîvmûçe ye, belkî ji ber rawestandina trombêlên barhelgirên şofêran e li gorapana xwendingeheka nahiya Kelekçî. لێرە کراوەتە گۆڕەپانی ئۆتۆمبێلی گەورە بارهەڵگر، بارهەڵگرەکانیش بریتین لە تەنکەرەکان، تەنکەری چ بار دەکەن؟ خام و و مەوادەکان بێژین موشتەقاتی. ئەوانەش کارەسات لێ ڕووددا، کارەساتی دلتەزێن. Bi dehan tirêla û tankerên barhelgirên şofêran li derdorê xwendingehên nahiyê hatîne rawestandin û Li gorî gotina mamostayan ev ê êkê arîşe ji boy mamosta û xwendekaran peyda kiriye. زۆر جار ئێمە تێین خوێندکارەکانمان بچووکن نازانن دەچنە سەری دەچنە ژێری لەوانەیە تووشی کارەسات بێ لە هەموو کارەساتی گەورەتر زۆر جار ئەمان ئەم بارهەڵگرانە نەفتی خامیان بار کردووە نەفتی خامیش ئەگەری ڕوودانی تەقینەوە کارەسات لێ دەکەوێت. Mamostayên narazî çendîn caran daxwaz ji aliyên peywendîdarên deverê kiriye lê hîna jî arîşeya wan nehatiye çareserkirin. NRT bizav kir daxuyaniya Beşar Mihemed, rêveberê Nahya Kelekçî werbigrît lê weke carên pêşiyê bi hêceta nebûna demî berhev nebû vê carê jî bersiva daxuyaniya mamostayan bidet. کتابمان داگە بەڕێوبەری ناحیەکەمان داگمانە پۆلیس بە دوای هانە داواکاریمان نەهاتووە بەس کتابمان ڕەوان کردەوە یان کتابمان داوە پێیان بەڵام هیچ قسەی ئێمەیان جێبەجێ نەکردووە، ئێمەش ئیستا لە ڕێگەی کەنالی ئێن ئار تیەوە داوا لە بەڕێوبەری پەروەردەی شێخان کاک ئەسحات دەکەین کە بە دوای داواکاریمان بێت. ناحیا کەلەکچی دکەڤیتە سنۆرێ قەزا شێخان و نێزی 45 هزار وەڵاتی تێدا دژین و بە هزارەهان ترۆمبێلێن بارهەلگر لە ناحیێ هەنە و Li nav tax û derdorên xwendingehan hatîne rawestandin û daxwaz tê kirin ku cihên taybet bo rawestandina trombêlên barhelgir bihêne dirûstkirin. Tayf Goran, NRT, Nahya Kelekçî.